Elhamdülillahi Rabbil alemin. Li gel sebebek dî ji wan sebeba ew ê xuşû'ê bo mirovî tîne di nivêja mirovî de û wel mirovî dikin mirov pitir xwe bişkênit bo xwedaya xwe di nivêjê de û pitir hizira mirovî li ser nivêjê bit ew e mirov bizanit ka mirov çi dibêjit. Ew ayetê mirov dixwîn mirov me'na wan bigehet û hizira xwe tê de bikit û hizirkirina et ayeta de û tu me'na wan ezkar û wan dua de mirov nivêjê de dixwînit. Û hema Quran bo hindê hatê xwar. Xwedê Teala dibêje Kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyedebberu ayatihi ve liyetezekkere ulul elbab. Quran kitabeke mubarek e ma îna xwarê de hizira xwe tê de bikin. Liyedebberu ayatihi de hizira xwe et Quranê û ayetê wê de bikin. Û her wesa da kesê xwedan aqil, kesê têgihiştî, xwedan hizir bo xwe feydeyê jê bînin der. Ibn Cerîr Et-Taberî Xwedê jê razî be dibêjit ez dimînim ecêb girtî ji kesekî ku Quranê bixwînit û me'na wê tê neget, fekeyfe yeltezzu biqiraetih Erê çawa ew xweşiyê ji xwendina wê dibînit madem tê nagehet. Vêca ji ber hindê gelek baş e ew nivêje tu dikî tu bizanî ka tu çi dibêjî da tu hizra xwe tê de bikî. Çimkî tu neşî hizra xwe tê de bikî eger tu tê negehî ramana wê. Lewa tefsîrekê bixwîne, eger dirêj bit, dirêj nebit, eger xwe kurt jî bit, eger kurt nebit hema me'na hindek kelîmata bit. Hema bes tercümayê bes tu tiştekê her jê bizanî. Wer wisa ji wan tişta. Ew ê dibin sebeb ku mirov gele hizira xwe di Qur'anê de bikit û di ayeta de bikit, mirovî tefaul hebit li gel ayetê di Qur'anê. Tefaul hebit li gel ayetê di Qur'anê. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu wesselam wextê gehişt ba ayeta behsê rehmê kiriba, dua dikir Xwedê rehmê bibit. Wextê gehişt ba behsê ezabê, xwe bi Xwedê diparast ji wê ezabê. Wextê gehişt ba behsê paqijiya Xwedê, digot Subhanallah. Vêca ji wan sebeba ku bibin eger mirov hizra xwe û tefekkur û teemul di Qur'anê de bikit, mirovî tefaul gel ayeta hebit. Ya duwê gelek dubarekirin terdîdul ayat. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu wesselam şevekê rabî qiyamul leyl bi êk ayetê bi tinê şeva xwe hemî hindî şev nivêjî kirin bes ev ayeta xwend. În tu'ezzibhum fe innehum ibaduk we în teğfir lehum fe inneke entel ezîzul hekîm. Ya Rabbî eger tu Li wan biborî ebdê te ne û eger tu wan ezab bidî li wan bigirî tu Xudan hêz û şiyanî. Lewa Seîd ibn Cubeyr îmametî bo xelkî dikir di Remezanê de. Ev ayete gelek dubare dikirin. Îzil aglalu fî e'naqihim wesselasilu yushabûn. Û her wesa Seîdê kurê Cubeyrî Xwedê jê razî bit Ed ayetek dî de xwend û şevnivêjî pê kirin 20 û tiştek cara ew ayeta dubare kir. Boçî çinkî ev ayeta berî noke me xwendî behsê ezabê bî û cehnemê bî û ev ayeta behsê hindê ye ku dê berev Xwedê ve rabî ka te çi kire. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. رب العالمين بجد تقوى خدي بكن ش خدي بترسن شوي رجي بترسن ترجعون فيه إلى الله برف خدي بدي زفرن ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون هر نفسekê ka çi kire dê wê bînit dê ceza wî bi qeder e'malê wî bit û zulm li kesê nehayt kirin. Emel te çi kiribit kêmtir lê nahêt. Vêca mirov hizra xwe di ayet Qur'anê de bikit. Hizra xwe di wan dua wan ezkara de bikit. Da bibit sebebek eger hizra te ser nivêja te ser ezkarê te bî dê xuşû bo te peyda bit. Eger te Qur'an xwend, şîna Qur'anê tu ji pê ve tu tehiyatê bixwînî, eger tu li tehiyatê tu Qur'anê bixwînî, ev ji çi têt? Hizra te ne li ser e. Eger te hizra xwe tê de kiriba, te tefekkur û teemmul tê de kiriba, tu da zanî ka tu çi dibêjî û tu li kîrê yî û li wî cihî çi tê digotin. Ji ber hindê ji sebebê peydabîna xuşû'ê mirov hizra xwe di wan ayata de bikit, wan ezkara de bikit, ew ê mirovê dixwînit da hizra mirovî li ser nivêja mirovî bit. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.